Îro li Mala Mandela Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê bi bîranîna salvegera yekemî axurkirina helbestvan Mehmûd Ukko rabûn. Di vê helkeftê de gotina Yekîtiya Nivîskaran û gotina malbata helbestvan Mehmûd Ukko hate xwendin. Noşîn Bicirmanê endamê Komîta Rêvebirê ya Yekîtiya Nivîskaran de axivî ji WNFM'ê re û got, Mehmûd Ukko xwediyê peynûsek serbixwe bû û li ser êşa miletê xwe dirûnişt. Bêguman îro 27 meha niha 2016 dibe salvegera yekemîn ya koçbarkirina mamosta û helbestvan û nivîskar Mehmûd Ekko. Em Yekîtiya Nivîskarên Kurd ev çalakî li dar xist ji bo bîranîna wî. Mehmûd Ekko xwedî qelemek serbixwe bû, xwedî xameyek taybet bû. Li ser kul û êşê miletê xwe dirûnişt û dinivîsî. Di hemî helbest û nivîsên wî de ev dida xuyakirin. Dixwest toreya kurdî bi rengekî nûjen bidê xuyakirin û ji wilo jî kovara Hawar ya ku Celadet Bedirxan derxistî ew kire şêweyê elektronî û belav kir di malpera de ji bo neyê windakirin. Ev ne jî didê xuyakirin ku xwediyê qameyê xameyê ticara yê nemirin û we her û her sax bin di jiyana me de. Nivîskar Emecîd Xelef got, Em bi hêvî ne ku em tim bîranînê hemû nivîskaran li dar xînin. Sersaxî ji malbata mamoste û helbestvanê kurdî ye Mihemed Eko dikim. Bi hêvîn û çalakiyê wilo çê bibin di demê bê de jî karê wilo bîranîna mamosta dikin, nivîskarê me dikin û qedr û qîmetê ji war digirin. Divê neşatatê wilo karê wilo bêtir bişecîn yanî wek ku ana hat xwest xwendin yanî çîrok qesîdak hat xwendin behsa vê tiştî kiriye bi hêvî ne bes ne tenê nû helbestvanê me nivîskarê me yêgê çûne jiyana yanî çûne rehmetê em tim bîranîna wa bînin divê geyê sax jî em wa bişecînin û piştgiriya wa bikin ta ku bigên wê asta tê xwestin û ta ku heqê xwe jiyana xwe bibînin. Ji ber em giş bêvîn em bigên wê asta tê xwestin û giş bêvîn her kes bigê mafê xwe heqê xwe di jiyana xwe de berî ge barkirinekê yanî koçberîkê. Doktor Ehmed Eko birayê helbestvan Mehmûd Eko dibêje, Ez gelkî kêfxweş bûm. Di nerîna min de ku birayê min nih jiyan bû. Ez gelkî spasiya Yekitiya Nivîskarê Kurd li Sûriya dikim ku bi vê bûyerê rabûn û ez gelkî kêfxweş im. Di nerîna min de birayê min neh jiyan bû ku her sal em bîranîna wî bînin wek îro helbestvanê mirî gişt sax dibin. Yanî ez hisim îro neh birayê min jiyana wî bilişî. Di vê helkeftê de helbest hatin xwendin ji aliyê hinek helbestvanên navdar. Mehmûd Eko di sala 1966 an de ji dayik bûye û sala 2015 de çûye ser dilovaniya xwe. Hesen Hisên Wen FM, Qamişlo.